Ez Mele Saîd di nava Kurdan de bi Seydayê Xelatî tême naskirin. Di sala 1938 de li parêzgeha Bitlîsê li navçeya Xelatê li gundê Pirxûsê di havîna wê salê de ji dayika xwe bûme. Dema temenê min bûye heft salî, li ba bavê xwe Feqî Îsmaîlê Hevêdî min dest bi xwendina Qur'ana pîroz kiriye, min Qur'an xwendiye, piştî wê salek çûme gundekî li kêleka gundê me Tepevangê li ba Seydayê Şêx Mihemed Sidîqê Nûrşênî min dest bi xwendina pirtûkê erebî kiriye. Heya sala 1964 a pirtûkê xwe yê erebî qedandiye. Du sal piştî wî ji seydayê xwe destûra fetwayê min ji seydayê xwe wergirtiye. Dema temenê min bûye 20 salî ango di dema di sala 1958 de min dest bi nivîsandina helbestê Kurdî kiriye. Ez helbestvanek ango şairekî Kurd im, helbestvan û nivîskar im. Pênc heb pirtûkê min ê çapkirî niha li Tirkiyeyê hene. Çar hebê wî helbest in, dîwan in. Dîwana min a yekemîn navê wî Xelat e, ya duyemîn navê wî Evîn û Axîn e, ya sêyemîn Rewşen e, ya çaremîn Civat e. Romanek min heye navê wê Evîna Bê Tixûb e. Ez li Batmanê şevekî bûme mêvanê Seyîd Ehmed, lawikê wî daxwaz kir ku kurteçîrokekî ez jê re bêjim. Ez ê dest bi çîroka xwe bikim. Divê Di welatekî de mînanî welatê ciyekî mînanî Heskîfê Hesenkêfê li gundekî de xortekî gelek bi zana û bi nav û deng derket, her kesî di wî devûdorê de gotin xortek li filan gundî navê wî ev e, xortek gelek zana ye, gelek şareza ye. Û meriv ku diçe mêvaniya wî gelek qedirşinas e, gelek bi rûmet e, sohbeta wî xweş e, xudanê ilm û zanînek û şarezayek mezin li balê heye, dibê li wê derê di wê ciyekî mînanî ez kîfê kalekî emrê wî 70 salî gelek kalekî dinyadîtî zana ku heyra xelq ewqas behsa vî xortî dike ka ez jî şevekî herim bime mêvanê wî caçka ev xort çi xortek e ku xelk dibê ewqas camêr e, zana ye, şareza ye, sohbeta wî xweş e. Kal ço ço mêvaniya wî derkete derê malê, destê kal maç kir û bire danî rûniştandin li oda xwe, cî jê re danî û jê re av anî û çay anî û xwarin anî. Hurmeta wî gelek kir, dema bû êvar Kalê rûniştiye, ew jî piştî nan xwarin, çay û xwarin û vexwarina wan qediya, lawikekî wî sê çar salî û hema anî danî ser çoka xwe û bi lawikê xwe re xeber da. Bi wî re axivî, pê re şa bû, xeber da, pirs jê kir û kurik jî pê re tişt gotin. Û ew kalê jî li wê derê gelek kete tengaşiyê, dilê wî teng bû got heyra. Digotin ev xortek ewqas zana ye, camêr e, şareza ye. Ez mêvanî û belê qedrê min girt dixwarin û vexwarin û kêfxweşiyê da. Lê ez ji emrê bavê wî de 70 salî mêvanê wî me. Bi min re xeber nade, dayîn û standinê nake, bi kurkê xwe re hema şa dibe xeber dide. Xwedê xwe yî ke Kurê wî bû, bila îşev bi min re xeber bida, sohbet bikira û piştî ez çûm şa kurê wî ye li balê ye, bila daîm jî pê re sohbet bikira. Yanî kete tengasiyê got xortê baş, got ha, got Xwedê Teala ji te re xweyî ke, ez dizanim kurkê te kurkekî xweşik e, delal e. Înşallah wê ew jî mînanî te bi zana û merîfet be. Lê wele filan kes ew tiştê ku tu dikî ez dibêm qey ne baş e. Ez 70 salî mêvanê te hatime mala te ji bo sohbeta te û te sibê de kurkê xwe daniye ser çoka xwe wî re xeber didî û diaxivî dayîn û standinê dikî min re neaxivî. Ez hatim ku tu ji min re tiştek bêjî, xeberdanekî, tiştekî, hikmetekî, şerpêhatiyeke ku meriv hiş û eqil jê digire tu bêjî. Xort sekinî wiha sekinî sekinî got wela apo xeberê te ye, gotina te heq e, tu baş dibêjî lê ku sane tu misade bike bira bûka te jî were vê derê li vê derê rûnê ez ê tiştekî ji te re bêjim ku pê kêva te xweş be şeva te jî derbas be. Ê got ser çava ew jî qîza min e bira were. Wele gazî kir filan kes filan kes navê wê hilda were apo dibê bira were civata me ew jî hat çû milê apo maçî kir û bi edeb çû rûnişt li kêlekê. Got apo ez te re îca tiştek bêjim got belê. Ê got baş e. Got apo bavê min û apê min hebû du bira bûn. Apê min zarok tunebûn, bê zarok bû. Bavê min jî ez û xweyeke min hebûn. Ji ser darê dinyayê ez bûm, xweyeke min hebû û apê min jî tu zarokê wî tunebûn. Bavê min birê mezin bû, apê min birê piçûk bû. Lê mezinayî û sermiyanî di destê apê min de bû. Ê malûm halê me jî heta tu bêjî dewlemend bûn, malê me zaf bû. Em di delaliyê de di nava xêr û xweşiyê de hebûneke mezin de hatine xweyîkirin. Heta ku ez bûme 14 15 salî, 15 16 salî apê min got lawo got ha roje gazî min kir got malê me zaf e tu nexebitî jî heta sed sala jî malê me zaf e Xwedê zaf daye me. Lê merivê ku bê kar be bê xebat be Ku nexebite ne baş e. Tu jî ji xwe re ka kêva te ji çi xebatê re tê, tu jî meslekekî ji xwe re bihilbijêre, tu jî bi wê ve meşgûl bibe. Tortorî, bêkarî ne baş e, kêrî me nayê. Ê dibê min got baş e apo ser çava. Ku kêfa min jî ji temamê meslega ji nêçîrê re dihat. Lewra em li beriya Mêrdînê bûn, beriya Mêrdînê û Rihayê mentîqa me ew bû. Ê li wan dera da kurê axa û bega û malmezina dewlemenda daîma siwarê hespa dibûn, nêçîra xezala dikirin. Kêfa min jî ji wê re hat got min got apo welleh. Madem tu sa dibêjî welleh ku destûra te be kêfa min tê ez nêçîrê ji xwe re hatime ji her me nêçîrê. Ê got lew baş e ser sera ser çava aferîn te tiştekî rind hilda ji xwe re lê nêçîr tu bi xwe dizanî lew di vî welatê berûyê de welatê kihêla ye û hespê kihêl û hespê rind in here bigere ji xwe re hespek rind bikire. Ku tu bi siwarê hespa xwe bî nêçîra xezala bikî, lewra welatê me nêçîra xezala ye. Ê got got baş e. Ku ez ketime çolê, ji wê eylê çûme wê eylê, ji wê eylê çûme wê eylê, ji wê eylê çûme wê eylê digerim ku hespekî Ji xwe re bînim pê herim nêçîr bikim. Apê min jî destûra min da ku ber bihayê wê nekeve. Lewra tu tenê yî ê ku bi te re hevalê te têne nêçîrê di welatê me de kurê axan in, began in, maqûlan in ew 20 heb tên. Lê tu tenê tu yê herî. Divê hespa te ji ya wan çêtir be ku tu bikaribî nêçîrekî ji destê wan derxî. Divê ez jî geriyam geriyam ez rojekî çûme nêzî eyleke mezin min dî garana kihêla li wê derê ez jî li vî alî geriyam li wî alî geriyam min dî meînek meînek sê salî çar salî hema heta tu bêjî Xwedê Teala rind çêkiriye. Got min ji gavan re got ev meîna hanê gelo ya kî ye xweyê wî nafiroşe. Got wela xweyê wî filan kes e lê wela ez bawer nakim bifiroşe. Ku bifiroşe jî bihayê wê ez bawer nakim kes bikaribe bide. Lewra tiştek gelek rind e gelek be. Ê got min got tu destûr didî hema ez bigirime bi dêlbijiyê wê û biherime nava kona ka xwe yê wê kî ye ez bêjim ka ku bifiroşe bira bifiroşe min. Dibê min destûra min da. Min jî hema girte dêlbijê Miînê ma çawa Miîn li pey min hat malûm xas e, kehêl e, xas e. Miîn hat hat ez çûm ez çûme konê mezin malûm konê axa konê şêx ez çûme derê konê axa konê mezin ku milet tijî ye derê kon. Ku min dî hineka ji hev re ji xortekî re got ku re wiha meîna te ye di destê vî xortî de tîne. Got min dî xortek ji navê wan derket hat. Got xortê delal ew çi ye te girtiye wê meînê aniye? Got min got welleh ez dikirim min jî gotiye ku xweyê wî bifiroşe. Ez ê bazar bikim. Ê gote diya wê nas dikî, tu bavê wê nas dikî, tu eslê wê nas dikî. Ku te girtê got wela ne diya wê nas dikim ne bavê wê hema hespeke delal bû meîneke gelek delal bû min jî aniye hate. Got berde berde xortê delal. Gelekê mînanî te bi dêlbijê wê girtine lê kes nikare bahayê wê bide siwarê wê bibe. Ku bûna ma bayê wî bêje, ku ez te re dibêjim berde gelekê mînanî te kes nikare. Ê ku bi got bayê wî bêje, gava xort e ji bo heyra. Tu jî bayê wê bêje yanî camêr wa bi xwe bawer e baweriya wî tê ku bihayê wê bide tu jî bêje. Ê got bihayê wê ez bêjim got eh. Got bihayê wê sed deveyê ku taze werine ber fe'l û 500 miyê ku bêne ber beran taze berindirê ku bêne ber beran û hezar zêr. Got ha şekirîm şekirîm. Got baş e. Were em herin ez malê te bidime te. Kuro tu ji dil dibêjî belê were kerem ke. Got heneke got em got can bire got heyra. Wa te bihayê wî pênc qat got mêrik dibê e. Ka re ve siwar be herin. Wala got ew jî siwarê hespekî bû ez jî siwarê şahê hespa min re ye ez jî siwarê hespa xwe bûm. Me wî jî xwe re hilda em hatin em hatin hatin hatine konê me. Min pirsî gotin wala apê te çûye li ser bîrê pez av dide. Got min got tu li vir be ez herime bi apê xwe hatim. Got ez çûme bi apê xwe kuro te çawa kir lew got min got apo wala min hespek ji xwe re meînek dît û min anî ê got bi xêr be. Ê got got apo lê hema zêde biha ye. Ê got bi xêr be tiştek nabe. Ê got got apo ne zêde biha ye. Got bi xêr be tiştek nabe. Got min cara sisiya jî lê min got zêde bihe. Got niha tu ewî bêje malê me bihayê wê derdixe yan dernaxe? Got got wela malê me bihayê wê derdixe zêde jî derdixe. Malê me zaf e lê wela biha ê got la wela tu hê nebûyî zilam min got xey tu zilam î. Niha em du bira ne. Ziriyeta me yek keçek e û tu yî, tu jî bûyî xort. Te ji temamê meslega nêçîra xezala hilbijartiye, ew nêçîr jî bê heşmeke baş nabin. Te çû heşmek kiriye û malê me jî derdixe, sibê de ez dibêjim tu dibêjî wela zaf biha ye, zaf biha ye. Ka xwe bayê wê çi ye? Got got wele sed deveyê ku taze werine ber fe'l û 500 miyê ku taze were ber beran û hezar zêr. Got here gazî xwe yê wê ke bira bê em deveyê wî pezê wî bidinê em ê bêne mal ew kê wê jî bidinê zêrê wî jî bidinê. Got min çû gazî kir apê min hejmart 500 berindir teslîm kir. Sed heb deveyê wî yê ku taze werine fe'l jî ew jî teslîm kir. Em hatin sed hezar zêrê wî jî dayê got oxira te xêrê be. Ê ku ez swarê meîna xwe dibim diçime nêçîrê. Her êlekî ku tên 20 siwar tên 15 tên deh tên xwedanê wan keêla ez jî bi tenê me wextê xezal dikeve beriya me ê du kîlometre sê kîlometre naçe xezal diçe ew hemî dimînin ez bi tenê ew dikim ez xezala xwe ji wan dûr dikevim xezala xwe nêçî têr berê tînim. Got bû away lê got îca ê me malûm ku kesê me tune exleb em diçine ber êlê xelqê datînin ava me tune. Em diçine ber êlê xelqê û ha ji dûrî kona ji xwe re datînin li hêşiya wan datînin ew ku heywanê xwe av didin em jî av didin. Got wisa rojekî em çûne nêzî êlekî me li êlek danî êleke giran e mezin e. Ku me çû li ber nêjî êlê danî û ji xwe re heywanê me şivanê me çêrîn û av apê min av dide. Ku min jî sibeyê taşteya min meîna xwe da destê xa xwe ku min got bihere ser avê av bide ez jî ku ji xwe re li derê ku rûniştime ku tabî xa min diçe bi elbê av dide. Û xa min bir, ha bê tune, ha bê tune, ha bê tune, saetek, du, sisê. Ku wisa bû, ku êdî ez dî bûm. Wê ew meîna min a ku ewqas min mal pê daye kiriye, ewqas delal e, ewqas ez pê nêçîra ji temamê xelqê ber her kesê hiltînim û di vê germa Beriya Mêrdînê û Rihayê de biriye çûye xistiye ber tavê hiştiye gomgo wade ve xamil bê ez kuştinê û pê ve pê re nakim. Got wisa xiste dilê xwe hêrsa min hatiye, rika min hatiye, kîna min girtiye. Got wila min dî qasek ma xa min hat. Malûm bû roj kes bû nêzî esrê hat. Got xa min hat Got xa min çawa li min rê zanibû ez ê bikim. Gama dûrî min seknî got bise ez îfada xwe bidim paşê tu çi dikî bike. Got min got tu çi bêjî ji kuştinê û pê ve bi te re nakim. Got ez îfada xwe bidim tu çi dikî bike. Min got dê ka bêje. Got wellahî sedema ku ez ev qas mame ji pa re ketime ez çûme ser bîrê ku meînê av bidim min meîn av daye ku em rê bikevim min dîtiye keçek ji konê ortê ji konê şêx derketiye hatiye ser avê. Mil bedewiya keçikê rihêntiye. Li timtêla keçikê rihêntiye. Wellahî heta ew neçûye lingê min êdî erd nedigirt ku ez lingê xwe bavêjim pişta xwe bidime keçikê û rindaya keçikê. Ez hema wisa sekinî me. Ew çûye paşê ez hatime. Min meîn jî ji bîr kiriye, te jî ji bîr kiriye, her tişt ji bîr kiriye. Ê got gundê Behrem Eynê girê de û were ba min. Hat. Got min got ka rind tarîf ke. Got min ha dûrî kona bêr wiha ew konê hanê a ji wî konî derket çû wî konî wiha filan rind min tarîf kir. Ê min got soz da min bi xwe re. Got min got em bizanibin ez werime kuştin jî ez ê herim. Îşev herim wî keçikê bibînim ka ev çi ye. Got nêşe ez sekinîm heya bû êvar. Got îca apê delal ji niha û pê de tu yê destûr bî ez ê lê bizivirim jê re bêjim. Di wijdan û îmana wê û bavê wê de be. Tişta ku min got derew e min xeletayî tê de kir bila bêje wela wisa nîne. Neyse bû êvar, bû direngê şevê her kes raza, bavê min jî, diya min jî, apê min jî, xayê min jî raza, xa min jî raza. Gola min şûrê xwe hilda, girê da, ez çûm, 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 çûm. Ez çûm heta çûme Gûcer keçikê ji min re got a di vir de çû di vî derî de. Got heta çûme derê koza wê. Got ez çûme derê koza wê min hat derê kozê da alî her kes razaye kere. Got wextê ku ez ketime beriya kozê min dî ku yekî ku li gewdeyê wî dinihêrî serê wî gihîştiye kor tu lê dinihêrî Meriv jê heybet digire, ne zilam e, ejderhayeke li ser kursiyekî rûniştiye û şûrê wî jî li ser çoka wî ye, nebî nobedarê keçikê ye. Ku min got ya Rebbî, min çi bi serê xwe de anî? Ez ji para bizivirim, bi Xwedê ev ê bi min bihise, îmkan tune ev ê min qet qetî bike. Û ku ez para jî nezvirim, ev li vir jî bisekirim, tê hişyar bibe dîsa tê min bike. Got min got çara min ew e ez xwe bavêjime kozê qene bi min hese jî belkî keçik min ew bike. Xilas bike. Xwe bavêjime ber bextê wê belkî min xilas bike neyêle bê me kuştin. Got êdî hayê min çê nema hayê min ruhê min maye çawa neyê me kuştin. Neyse digot min Min piyê xwe di ser wî re avêt, derbas bûm te ketime wira, ez çûm min dî belê razaye, serpişt razaye, ka cila ku avêtiye ser xwe. Ka betaniye li heyfe çi ye, ha heta vira avêtiye ser xwe, wisa singê wê vekiriye, wisa razaye ku ez jî wisa li ber sekirî binê lingê wê, wisa min xwe da taldeyê koza kûn, ez wisa sekinîm, qasek sekinîm, ya Rebî ez ê çi bikim? Ku min got heyra ez hatime, ez ketime dehfika mirinê, dê ka ez Ew bikim belkî hema du kelîme pê re xeber dim qene min derbas ke. Got min destê xwe hat da lingê wî, lingê wî awha ew kir. Givaşt. Got min lingê wî givaşt, got min dî hema awha çavê xwe vekir, xwe rast nekir. Got xorto Eger te mêr kuştibe tu xilas bûyî, te jin revandibe te xilas bûyî, te talan anîbe xûnî bî tu xilas bûyî. Ê ku bê vê kozê xilas bûyî hema here koza mêvana ji xwe re rehet razî. Got ku ez ez li çi digerim? Evê çi cewaba me da? Îca got got îmana bavê te da be eger derew e bêje derew e. Neyse ku xwe ker kir, xwe ker kir dîsa qasek sekinî ku min carê jî dîsa ew kir. Got dîsa wisa çavê xwe vekir lê xwe tev neda. Got ne min ji te re got te mêr kuştibe tu xilas bûyî, te jin revandibe tu xilas bûyî, te talan anîbe tu xilas bûyî. Ê ku xwe bavêje vê kozê xilas bûye. Hema here koza mêvana ji xwe re rehet razê sibê Îşê te rehet e tê dîtin. Ku min dîsa xwe ker kir. Ku cara sisêya min ku lingê wê ew kir ku min dema axa xwe da xwe hema axa serê xwe bilind kir rabû hema ser lingê xwe xiste binê ewka min hema binê ranê min û hema awha min avêt. Ku ne ez te re dibêjim eva cara sisêya ez te re dibêjim here razê Û min avêt. Got ku min avêt çira ez li ser çoka wî ew ê ku nobedarê wî ye. Ez li ser çoka nobedar neketim. Ne ku ez li ser çoka wî nekevim tê noberdar min bikuje. Got emrê xwe dê ku ez li ser çokê ketim şûrê nobedar kete erdê. Û min baz da heta nobedar dez avêt şûrê xwe hilda min henekî ew kir. Min henekî mesafe hilda. Me hinekî navir jê hilda û çira ew kete pey min. Elvî alî îdî elvî alî reviyam alî konda jî ez naçim. Elvî alî reviyam nabe, elvî alî reviyam nabe. Got ewî terka min neda lê nagihîje min. Nagihîje min, ez jî siviktir im. Ewî terka min neda li vî alî da pey min, li vî alî da pey min got min herê hên ku min got bi Xwedê eva bû sibe. Eva bû sibe ev ê ew bike. Eva terka min nade heta be sibe sibe wê ji xwe kon pê bihise wê êl pê bihise wê min bikujin. Wê ne ku min bikujin min jî bavê min jî apê min jî me hemiya bikujin. Ya baş ew ez ê bisekinim. Belkî biravê ez ê şûrekî ez û em ê du şûra bavê jî ne hev. Eger ez hatime kuştin ji xwe ez ê bême kuştin. Eger min wî kuşt xwe Ew ê bê kuştin ez ê xilas bim. Rêya min nema. Gola Şekirî bi got tabî ez zanim êdî hal tê de nemaye. Belkî du saet e min wisa digerîne. Ku wextê ku hat wisa min xwe hey ew kir ha kir ew kir ew kir hêdî hêdî ez çûm. Ku ew gihîşte min nişkê va lê fetilîm. Min şûrek li avêtê. Ku min şûrek avêtê şûştê ket kete xwarê. Gerabûm ez hatim goja bi dilekê hezar dilê kul. Gongola çi kir? Wiha bû. Hatim cî xwe danî ketime nava ciyê xwe raza ku sibê xamê meîn hilda bire dişa ser avê hat ku zivirê hat got filan kes wiha ku mal xirab bûne. Ew keçika ku min digot ku ewqas bedew ewqas delal divê dostê wê hebûye. Dostê wî îşev çûye ku here balê nobedarê wî pê hesiyaye û nobedar û dostê wî ew kirine, dostê wî lê de nobedarê wê jî kuştiye û axa şêx, şêxê eşîrê Êlê aniye hatiye Keçik destek cilê porê wê kur kirine, destek cilê reş lê kirine, dane destê du heba, digerînin li êlê dibên eva evê xetayekî wiha kiriye û bavê wê ji dergehê xwe avêtiye, dibê hema kî ji xwe re dibe bira bihere, çi mal jî bixwaze ez ê bidimê yê bes ku bihere û ji êlê dûr keve here. Lewra rûreşî kiriye. Ku min got ji dêl werê wele. Ku keçik nizane ku min kiriye. Ev sebeb ez bûme. Ku min got tu be qeydimek tiştekî wisa hebûye. Ku neyse wela awan wisa keçikê digerînên ku bû heta piştî nîvro esrê ku min dî Anîne ew kî? Aja anî kolê me de anîn. Pane li her derî digerînin em jî li wê hêşiyê ne. Anîn hatin, anîn hatin, gomidî hatin. Got filan kes eva mesele ev, eva keça şêx e, keça axê ye. Tiştekî wiha bûye yanî şey kiriye, şiitiye. Şêx jî wî ewkê xwe avêtiye dibe hema bira kî ku xortek evê ji xwe re dibe bira bibe. Çi mal jî bixwaze ez ê bidimê bira bibe here em hatine ka tu çi dibêjî. Şim pê tune. Lê ku wextê ku westa ji fetilîn ku mîna keskê hal min zivirî awirek da min ku mîna ji min re got Xwedê ji te re qebûl neke. Keçikê min nas kir ku ez im. Ku zivirî çûn. Roja duduya jî eynî wisa lê ku Ez dizanim mexseda şêx ew e ku yekê be bêje ez ew bê kuştin. Ji bo wî ye yanî ew bikujin keçikê jî bikujin. Ku roja duduwa jî eynî mirî keçik şe çivê de hat wisa dîsa mîna ku Xwedê ji te re qebûl neke dîsa îşaret da min ku dîsa çor roja şiya gongo wellahî ku eger ev sibê bînin werin Wellahî seriyeke oxireke. Di rûyê min de hatiye serê vê eva ewqas bi qîmet ez ê lê bime xweyî. Got welleh hatin wê xeberdanê kirîn got min got heyra ka hûn çi dibêjin ez nizanim ez serwext nebûme hûn çi dibêjin got sekinîn got ha tu qebûl dikî got min got ez nizanim ka werin got min zanibû ku ez ew ki nekim ew ê Birevînin keçikê. Got min meîna xwe jî hazir kiriye, li stûna derê kon girê daye, min hazir kiriye, zînê wê lê kiriye, gema xistiye deva, hazir kiriye ku ez keçikê hildim û herim. Rûyekê başka nemaye, neyse got min. Got ka werin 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 got wextê hatine ba min got ew ka dîtin min. Şûr avête stûyê yekî. Ku bi şûr avête stûyê yekî ew ê dinê keçê hişt û bazda. Wala got hema min xwe avête ser pişta meînê û min got keçikê re got destê xwe bide min min keçik da avête tekiya xwe ya Allah. Ê kon dibîne hemî eyl dibîne ku tiştê bû û ez bi rê ketim. Got gazî û hewar bi kon ket, bi êlê ket. Ê êdî ku mêr xilas bûn jin ji siwarê hespa bûn û û bi pey min ketin. Ê em du heb siwarê Meînê ne û ê wan jî tev kehêlin ketine pey me lê got heta ku ewan tevdîra xwe dît min hinek mesafe hilda got ez diçim ez hêj keçikê re dibêjim ka binihêre siwar Çiqas dûrî me ne, nêzî me ne. Got hey keçik dibêje wela hema li ser pişta me ne, hema li ser pişta me ne. Got ez jî hema hey jê re dibêjim, ez dibêjim ka binêre navbera me û wana kêm dibe yan zêde dibe. Got keçik hey dibêje wela navbera me û wana hey zêde dibe. Got hey em wisa hatin, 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 hatin heta wextekî Got min ji keçikê re got mesafe got welle toza siwara jî naxîn. Siwar tev mane ji para me gelek navir ji wan stand. Ê got ku me navir ji wan stand baş e. Got min dî wextekî ku mînanî porê keçikê li qirika min aliya qirika min wisa tengasî dayê. Ê got min got qîza bêbava wa porê xwe ji ewka min veke. Porê xwe ji qirika min veke, porê te min xeniqand. Got keçik keniya got porê min nîne, dêla meînê ye, meîn taze li çoyînê kelviye, dêla xwe taze heldaye di ser milê min de, aniye derbazî ser milê te biye, dêla meînê ye, wisa li qirika te diale. Ê got em qasekî hatin got keçikê got wela gelek ew dûr man. Ê got got kawsane em ê peya bin piçke bira meîna me bîna xwe bide em ê care ci siwar bin. Got em peya bûn Musa xwe dirêj kir keçik jî meîn henekî gerand gerand got keçikê gazî min kir got rabe wa toza siwara derket rabe em bi rê kevin. Got neyse em rabûn siwar bûn. Me wisa dewam kir hema li devdevî Mexrebê me dî êleke pir giran li beriya me ye. Got me got wellahî ku em xwe negîne vê êlê ev êl me nesitirîne tu êlê başqe êdî me nasitirînin. Got wela me dewam kir em hatine nava êlê me qesta derê konê şêx kir em derê konê şêx peya bûn. Bûk û keçê û şêx hatin keçik hildan birine konê jina ez jî çûme konê mêvana got hema çawa şêx derket ku me bû halê dît gazî êlê kir Got rabin hewar niha li pey van heye zû herne beriyê nehêlin kevne nava êlê wan bizverînin vegerînin. Gola ew çend hatibûn ew êla ku em navê peya bûn ji wan zêdetir çûn çûn çûne beriya wana nehiştin gotin nihayet tedî eşîr e. Her yek mecbûr e neçar e ku hurmet û rûmet bide cîranê xwe got Wan ji vegerandin gotin wele filan kes ev zilamê hanê vê keçikeha aniye mesele çi ye jî em nizanin aniye xwe avêtiye konê şêx xwe avêtiye eyla me xwedê heta yek ji me hebe hûn hemî me nekujin destê xwe hûn nikarin dirêjî van bikin hema herine mala xwe. Wala ew vegerandin çûn em jî mane li wê derê got neyse em man êdî malûm em binê emaneta şêx dane em li wê derê sekinîn heta yek salek me temam bû. Roja şêx gazî min kir got kurê min ha got law wela ne nanê min bi te xilas dibe û Xwedê sedsala jî hûn mala min bine dikarim we xweyî kim. Lê usûlê wiha tiştê wiha daîma di nava eyr û eşîra de bûne lazim e safîkirina doza we dawa we. Were em herin em dawa we safî bikin. Ê got got wela şêx dizane û neyse rabû îca got usûla Adetê eşîrê welatê me jî ew bû ku wextê eşîrek din wî merfî hilde bihere bavêje mala wan xilas e. Gola ku hema rabin gazî eyla xwe kir qasê 100-200 siwara siwar bûn û tevdîrek mezin jî ji hêzek mezin jî ji ji dergîstiya me re Temîn kirin, hazir kirin û û berê xwe da hildan em çûn çûne wê derê xwe avête min hilda bir avête mala bavê wê got eva min 200 siwarê xwe hildaye eva saleke eva hatiye xwe avêtiye konê min ez hatime gele tu vê dawa hanê safî bikî. Ê usûlê eşîrê welatê me jî ew dawa wisa dihatine safîkirin. Got wela xa min dane kurê şêx û ez jî bi xezûrê xwe re li hev hatim. Got apê delal ew jina ku min ew hespa ewqas mal da ew ê hespê kirî. Bi xêra wê hespê ku ev dawa hate serê min û ez hewqa hatime tehlî ser ket terî ketime tehlûkeyê ew jinî jî kete tehlûkeyê û ewqa hate serê min ew jinik jî a eva xidama te ye ku li ba te ye û eva min aniye eva ji vê jî ev kurkê hanê çêbiye Wela geleke tu min efû kî min bêedebî kiriye lê wela mesela min ev û lema bi kurkê re ez şa bûm. Got law Xwedê mirazê te bi jina te bike û mirazê te bi kurê te bike welahî ew jina evqas hêjayî ku evqas tê de hebîye û evqas di rûyê wê de hatiye serê te û Xwedê ev kurkê ha jê daye. Hema layiq e 100 hebê mîna min jî mêvanê te bin, tu bi tu kesî re xeber nedî bi kurê xwe re xeber bidî. Û çîroka me ço diyar a, rehme lê bavê hazir û guhdar a. Çava mala te ava, te çava re seyda.